Silav bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Saat, bînerê bernamê morkirin. Eve careke din ez hatim xizmeta we de ji bo pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernamê morkirin ku bernamekî taybet bi Êziya vê girê de ye. Bînerê hêja wekî we diyar ku li çar sal li ser cînosaydkirina Êzidiyan li Şingalê derbas dibin. Çar salên pir xem û êş û nalîn û hêvî û omê jî derbas dibin. Çar sala ku Êzidî li hêviya wê çendê ne ku ew kesên bûyne terxem bi keftina Şingal da ku biçine ber dadgehê lê heta niha yek kes jî neçe ber dadgehê ye û tawan natiye tawanbarkirine ku bi serkeftina Şingalê. Boçî heta niha Êzidî nezivirî ser deverên xwe taybet jî Şingalê. Bo van babeta û çend pirsiyarê dijî me heyîn li ser vî babetî ser sêyî heşt 2014 meyvandariya zorber Nasir Kirêt wekû çalakvanekî Êzidî di barê tê de tu xêra dî kak Nasir bo bernameyê we kirin. Belê spas bijît. Bînerê ja berî em biçênek mêvanê xwe ser cîsayetkirina Şingalê û min dê berdewam bikin. Xwest ez bibime Ferhad Bijîm dûrî te şîrîn Min nedixwest memê alavê Li dû te bêk me qîrîn Kanî war Kanî war Kanî war Warê kevnar û dêrî. Koçên dawiyê meyavê her ez il dû te girî ala te reş bilind dal vege te dîn kanî war kanî war kanî war warê ejê nefêrî. Xemeke zî hûnabûn Xwezî û hêjik cêdabûn Kevin bûn hevdîtinêk me Mezel û war jî li dû çûn Kanî war Kanî war Kanî war Warê jê mayî gerdûn. Mirebelê Çi qasdê şêv ji bêriya Wî kezebê Stûna mala min ketiya. Silav careke dî bînerêja. Bînerêja diyar bû ku li 2014 Êzidî qurbaniyên herên mezin dan. Li dumahîk amara ku rêveberiya bêjî nivîsîngeha revandiya li Duhokê ku li ser wan qurbaniyên Êzidiyan dayîn li seyî heşt heta niha. Jimara kesên hatine revandin li wê demî de 6417 kes bûn. Dîsan ji wana 3548 jin bûn û 2869 zelam bûn. Kesên hatine rizgarkirin heta niha li 38 heta niha ku bêjin vî demî 3315 kesên hatine rizgarkirin ji wana 1155 zelam in jin in û 337 zelam in. Dîsan 953 zarok in yên kiç û 870 jî zarok in. Yên mayîn heta niha di nava destê DAIŞ de ku heta niha divê serûşînin û 3102 kesê mayîn. Zarokên mayîn sêwî ku tu wê tawanê de ku tu wê cînosaydê de ya serê Êziyan de hatî 1759 bê babê mayîn 407 bê dayik mayîn 359 kes ku bê dayik û babin. Erosa ewên mayîn heta niha ku babê wan destê DAIŞ de mayîn 220 zarokên heta niha babê wan destê DAIŞ de mayîn e. Yên roja yekê bûyîne qurbanî yan ku di rojê ewil de 38 heta niha 1293 kes bûn ku bûne qurbanî di rojê ewil de wê cînosaydê de. Gorên bi kom heta niha 69 gorin hejmara kesên welatên xwe hêlayîn hewl 4 salan nêzîkî 100,000 kes êzidî ev welatê bi cî hêlayîne. Dîsan ew ê aware bûyîn yani nêzîkî 360,000 êzidî niha aware di nava kampa de ve 4 sala di jiyaneka pir zehmet de derbas dikin. Dîsan ew mezarên hatine peqandin û ji nav birin ji layê terorîstên DAIŞ ve 68 mezar bûn. Ev e dimayîk amar bû ku ya ji nivîsîngeha revandiyê hatiye diyarkirin. Em careke dî bişînenek mêvanê xwe em behsa 38 bikin ya ku ew cînosayda hera mezin serê Êzidiyan de hatî. Kak Nasir tu careke dî xeletî me bername me kirin. Bê spas. Kak Nasir heka ji pêşê de dest pê bikin 38 2014 çi bîra te? El pêşekê rêb de min ez vê çarem saliya de karesata serê ziyad şingarê berz ragirim û serê rêzê û nawazê biçemînim berdem wan cangoriyên êzidiyên ku giyanê xwe gorî vê olê kirî û berxwedan kirî û wekirin ku sererayê hindê ku şingal bi we remzê nehametiyê wan tawanên mezin dijî mirovatiyê hatekin heman dem de wêneyên qaremananên berxwedanê û bergirîkirinê jî nîşa ew terorîstên hovanên DAIŞ dan û wekirin nehêlan çiyayê Şingalê bi temamî bikevitin û bi tirş 300,000 kesê êzidî jî ji pêxemet berxwedana wan hate rizgarkirin. Her careke dibite 38 tiştekî gelekî mezin ez wek êzdiyekê te berçavet min wijdanê min tijînd ew ew xiyaneta mezin ya gelê êzdî hatiye kirin. Birîneke sarêjbûna wê asta me, ji bîrkirina wê asta me. Yani heke îro keş min pirsin bêjin çi bê tekin da ku qerebûya wê rojê bidan tiştek xeyalê min danîne çu tişt wê birînê sarêj nakene ve. Yani dîtna te tiştekî hoy nîne ku ew ê birîna hera mezin qerebû. Na dîtna min nîne yani eger nokeş min bête pirsîn û êzdî hemû min bi nûnerê xwe qebûl kirin ku ez bersiva vê yekê bidem qerebûkirina wê xiyaneta mezin. Çi ez bêm qet nayête qerebûkirin û qet nayête jibîrkirin û birîneke dê wijdanê mirovê êzdî de hemîşe hebitin. Belê Kak Nasir wekû der tu li welat şêxê de li mintaqa şariye bûyî dema şingar saqit bûyî ku te gotî bi xiyaneteke hera mezin lê hate kirin şingar hate dagirkirin ji aliyê terorîstên DAIŞ ve. Li wî demî demê tu te pê hiseyî ku şerê nêzîkî şingarê bû yani te hingî hestê bi çi kir wekû êzidiyek. Me هەمیشە شنگال وارگەهێ خۆشمێرا و عەگیدا بووە ما هەندی دیتیان هاتینە پەروەردەکردن سەر چیرۆکێت قەهرەمانیە و نەبەردیێن کەساتیێن خۆشمێرن شنگالێ ما باوەری هەبوو وەساژی چێبوو کوێزی لە بەرخودانەکان ئێزدی ناهێلن ئەو دژمنە زەفەرەکە تەمام خەلکی ئێزدی بەدلێ جداخێ ئەو خەلکێ ئێزدیە باوەریا خۆ پێینای ئەو بوونە سەبەبێ هەندێ شنگال ویشوێ بکەوت هەکەنە چو جا شنگال ئێزدیا کرد هەڕا تەنانەت ڤیدیۆ ژیانە شەڕێت قەهرەمانانە سیبا شێخدرێ و گلزەرک هات نەکردن و پشتینگژیل دەردۆرا چای هاتەکردن السكينية گرزت وسط مازن داعش دان و شنگال دا لوفت قندیل دا هەکەنە داعش دێ سەرچای کەڵ ئەو هەموو خەڵکێ شنگالێ ئێزیدی هات با دەستە سەرکردن لێژبەر قەهرەمانیا خەلکێ چاف نەترسێ وێ دەرێ کو gelek kesanetî diyar jî canê xwe gorî kirin بۆ نمونە ڕەحمەتی شێخ خێری و هەواڵێت و لەکی دژ وێنێن بەرخودا نیشاوانە کردن و سەر زارە داعش دانا بووم. Sinora birîn û dewleta pêxîn em tu jî bergiriyeke wesa nebîn. Lê Şingarê wekir ku DAIŞ pê da çonê bi tektîka xwe şerî da biketin û wesa hizir neket ku hemû cî vekirîne bo wan û erdê wan vê dê kirin. Ji me tişt dihesebin ku kadrekî Partî Demokratî Kurdistan dibêjin Êzdiyan beredanî ne pêş Şingarê me ku em li şûnekê bi vekêşin, em pê vekêşin. Êzdî ne mihtacî çu kesan e bêtin bo me lêdwana bide bêjit Êzdiya ka berxwedan kir yan ne. Em hîn xudanêt vî kesî em xudanêt vî kesî ne û em zanîn me berxwedana kirî yan ne û em zanîn em şanaziyê bi çi dike. Bila ew çitin li babetê xwe pirsit ka tiştekî meqûl bêjte Êzdiya hokarê dikevin Şingalê çi ji bo Êzdiya ne biçû ne û manî ne dûr nêzîk ne wan dest jî tê de heye. Belê çi bo te gelekî nexweş bû pêşî wextê tu guh lê bî tiştê nexweştirîn tişt te guhdarî kirî çi bû? Min rojê beriyet fermanê li şarî wextê me dît ew xelke hatî em her sibê heta êvarî mijûl me komîteke xêrxwaziyê û ya pêşwazîkirina wan penabera pêkîna min derî venebû ez gelek temaşeyê televîzyonê bikim bo cara êkê wextê min yani rojê ewliyet şeşî heyvê bû yan heftê heyvê bû wextê me xêzanek dîtî gotî kijiyet me destê Daiş de min ewil car bihîst û qenaet bûm çêbû ku Daiş kijêt êzdiya birin û min zanî vê carê trajediya û mesatê mezin gelek bi serê vî miletê dest pê bikin. Ewil car wez dibêjim heftê heyvê bû min bihîstî ku kijêt êzdiya birin. Belê wî demê heta no çi hatiye kirine bo êzdiya ku êzdî çekê baweriyê bo wan çê bikin. Çi hatiye kirine tiştekî berçav hatiye kirine ku îro êzdî baweriyê axa xwe bidin, welatê xwe bidin, qiyada xwe bidin, serkirdayê xwe hikûmetê bidin. Erê giriftiya girifta mezin ew e wekî te noka amaje pê kî te gotî kadirekî hizbeke diyarîkî dibêjit êzdiya berxwedan nekir yan hindek hindek xelk peyda wî rê dene xwe bi navê êzdiya baxin eve girifta mezin e. Nahêlin xwastê êt rast û durist ê cade êzdiya bigehin. Ez li her ji bîdayetê were heta noke di nav xebat û berxwedana gencê êzdiya ya medenî da bûyî me me Ez lijna nivîsîna dawakariyê di gelê Êzî de me du cara. Me hindek dawakariyê ne cihê daxil ser televizyona û ser medyayê giringî pê nayê dan. Giringî peyama civata ruhanî te didan ku yê hizbî kiriye. Giringî peyvê hindek serkirdê eskeriyê têzî tê te dan ku serlayanê siyasî ne. Peyva dirista ca de Êziya kes guhê xwe nade ku kar ser nekiriye. Yani asantirîn tişt ew bû çeva çar sal e tinê xelkê Êzdî ma aware. El vê Musilê ez xwe agahdar im, ez ji nêzîk mutabaa rewşa Musil dikir wî çaxê Musil hatiye rizgarkirin. Weke hindê min li gel rêxirayet NGO nêvdewletî şol kir. Her gundek, her devereke hate rizgarkirin yekser xelkê vedigeriye ve rê bot hate xweşkirin û hemû amada ser xelk vegirin. Bo çi rê lê tê de girtin xelkê Êzdî çar sal e di bin çadirekê de bin Ba germê û zivistan û nexweşî peyda bûne, nesaxî peyda bûne. Rêya hatûçonê hatiye rêya hatûçonê hatiye girtine, giriftê siyasî heyne bo nimûne ew xêzanê di mirovê wan bûyne şantiye beşê û geştinê pekê hatine derêxistin ji van kampa. Ew xelkê nêzîkî bizavêt Êzidiya may têkirin jiyana wan de tête kirin. Cudayî heye nîveka wê xelkê nêzîk nêzîkî parda deselatî girifta hemû welêkî ne civakê me biçekê dûr bû ji giriftê xwe serekî ji keysê xwe ya rast û durist lê dengê mezin û rasteqîne jî heyne li pişt doza Êzidiyan nayên ev doze winda bitin. Li ser astê nêvdewletî gelek çalak in û dengê wan geştî hemû mehfelêt nêvdewletî ye. Diyartirîn nimûne jî çalakvana Êzdî Nadiya Murad. Belê Seyda Nasir gelek cara rexne li civata ruhanî ya Êzdî tê kirin ku ew karê xwe durist nebûye. Yani dîknate yani rast karê xwe durist ranebûye yan jî hindek asteng pêşiya wan de hebûne yan jî ew xwe bêjîn dayrekê de ne ew niqarin xwe ji wê dayrê derêxînin. Heke ew bi xwe xudan îrade bane. Nahêlin kes mayteke ne di karê wan de biket. Lê niha cada Êzdî yek kes, tenanet yek kes jî ji vê civatê neyê razî ye, dûr keftiye ji karê xwe. Tenanet hemû kes zane jî tewcîhata ji kij wan organî werdigirin û bernameyê wan çawa bo tê de danan û divê çi lê di wanê jî bidin. Li wan dibînî sey heşt gelek çalakî dêne kirin. Her kesek dê xwe çalakiyekê gêrin. Çi bi hindek aliyê siyasî jî bo meremê hizbî hindek kesê têzî derheketin ku çalakiyekê digêrin. Dî nate gêrana van çalakiya cînosaydeke wisa mezin de tenê bes e ku em dengê xwe bigihînin. Ekîd tenê ne bes e lê zarûr e jî. Yanî yadeke geleke mezin e. Ez destxweşiyê li her layanekî, li her cihekî dikim, her dezgehekî fermî, nefermî, rêxrawekê dikim, kesekî dikim ku vê saliya de vê cînosayda mezin sax kete ve. Saxkirin ser astê hukta, ser astê partî siyasî, ser astê NGO. Bes ne kîfayet e. Maqsedê min ev e boçî sinûrê bijî sinûrê hudûdê yani hudûdê ziyada tenê ev çalakî ne têne kirin. Îro li Kurdistanê kirbane bêhn vedana fermî. Ev çalakeke here û mezin kirbe. Sanî çalakeke wisa mezin Kurdistan hemû pê rabe. Ez dixwazim rojekê tu kesekî menî mêvan key van pirsyara arasteyê ku bi rastî pere te xwe da yanî. Tenê xelkê zî vê ya dê sax dike neve. Min carekê rûniştewesa semînarekê da min gazinde şiron bîrê dihok kirin. Yani min got em vê saliya de vê cînosayda em gundê xwe xwe dam sax dike neve. Pa hûn roşenbîr erkê we çi yanî we ketiya nivîsara bo nel dihokê êvareke hozan xwandinê çêkin. Bîn nebîra xelkê ku karesateke mezin bi serê vî miletî hatiye. Damzayn hûn hevbeşê di xema me ne lê kemtir xemiyeke zêde berçav heye. Belê mamosta bijîn rolê bijîn rojnamevanê Êzidî bijîn Êzidî rewşenbîrên Êzidî bijîn serdê de çawa Li gor ew pêdawîstiyê li ber destê ragihandkar û nivîskarê Êzidî heyîn ez bawer dikim teqsîr nekiriye. Bilekis zêdeyê cuhdê xwe kiriye yanî bo nûne gelek hevalê wekî te biraderê dêne vê li kanalê asmanî şol dikin. We kiriye xizmeteke zêde mezin vê dozê gihandiye û mandûbûneke berçav e. Nivîskarê me, hozanvanê me kîne lê civakê Êzdî bi xwe civakekî hejar e ji rûyê medyayê, ji rûyê alavên karkirinê ve. Li gor wê hejariya alavê diga karkirinê de hî berhemê wan ez bînim baş e. Em hêviyê ne baştir jî lê bit. Û ekîd dê baştir jî lêt. Ê mixabin yani gelek cara min jin hozanvan hurmet kiriye mêvana yani ew jî hest dikim ku hatine pişt guha bêtin yani berhemê wan çû kes niye herîkariya wan ket berhemê wan çê dikin yani gelek berhemê peyn niha bi ser 38 hereket mala xwe de daney kes niye herîkariya biket ey berhemê xwe tomar kirin. Tu zanî boçî? Çengû fi'len ew berheme derbirînê rastiya rûdana 38 ket. Heke çewaşekariyê bi êxtê û behsê qehremaniya hinde xelkê bike derew, pa hindek layana biket ke aslan xirab bûne, rojadî berhemê dê te çapkirin şim wergire. Bes diyar e fi'len derbirînê yan guzariştê ji vê cînosayda mezin diket lawa çapê nabînd. Bijîn ji aliyê nîvdewletî ve yanî tano çi kirina bo Êzîdiyan karê te jî tê alî. Belê gelek pêngavêt mezin hatîne havêtin ser astê perlemanatê dinyayê bo nimûne perlemanê Ewropa yê Almanya yê Keneda Astralya gelek dewletê dijî geştiya wî astê ku danpêdan vê cînosaydê hatiye kirin û rê û şwênêt mezin hatîne havêtin ku kar bikin çav tawane ji ser astê dadgeha nîvdewletiya Lahay ve bête nasandin wek cînosayd. Jî biryara çend rojê dibe da tîmeke nêv netewîş layê Encûmenê Ewlehiya Nêvdewletî ve hatiye teklîf bête Iraqê û karê vekolînê tawanê cînosaydê de bike dijî hemû gelêt Iraqê helbete dê Êzdiya jî pêgeheke serekî di vê yekê de hebit. Ev e bo yekem cara ez agadar ku li ser astê nîvdewletî kar bête kirin bo kolîna tawanan. Heta noke tinê teatuf bû, tinê peyam bûn, tinê harîkariyet mirovî bûn. Ez bînim dê karekî başê te kirin. Te behsa wan welatan kir ku parlemanê wan ku pêsa hêzer cînosayda diyar kiriye. Lê mixabin heta niha îro Kurdistanê dijîn rûniştinek li ser vê çendê nekiriye ku ew ê tawana herin Mana ve xwe jî groveyekî rona bo hindek kesa heke tu tê bigey bo çî nayê te kirin û bo çî nabene perlemanê gengeşe ser kirin çew hindek pisyar dêne araste kirin. Dêne wirijandin gereke layanek bersivê bidet. Yani ewelen bo çî Şingal hate çol kirin. Kî layan dê vê bersivê det. Nahêlim te çareser kirin, nahêlim te guftûgo û gotûbêj kirin. Eger gelek gelek rojekê emrekiş Serokatiya hikûmetê yan cihekî derkevt bêjit eva çêbû cînosayda me di perlemanî de opozisyoneke bi hêz heye ez bawer dikem nehêlin bête gengeşekirin. Baş e avî dî bêjin ew layên dî hema ew e bes layên dî boçî ebê te bêjin kesê na li vî Ê tê min gelek xelkê dî dîtiye min bi xwe jî ev pisyare kiriye bêjin hemû seredavê keysê diya Ev ê parta deselat li vê deverê wekî lê bikevine destî yanî xelkek nemaye ku biçitin vî kesî xwe lê bikete xudan. Ew ê dimayê jî hemû çoyne ji derve çoyne welatê xerîbiyê ne serastê nêvdewletî şol dikin. Serastê xwe gelek lawaz e lê noke serastê Iraqê hikûmeta Iraqê karek tê tekizam heta çi redî dê berhemekî erênî hebit em çaverêne. Belê bêjin divê îro li Kurdistanê çi heba kirin? Ku Êzdiya zanîba ew şik welatiyê di vî welatî ne yanî. Di vê cînosaydê de bû keysa keç û jinê Êziyê heta no destê DAIŞ de yani çi kiribana baş bû da çekê Êziya ji bawerî pan. Care falata ez nizam çawa birêve çûta min xwe yani mihtacî çendî rûniştinê dîne heta em tê bigihên mîkanîzma rêvebirina vî welatî. Çi carê vî welatî destûr nîne Herêma Kurdistanê. Ke destûrekî daîmî heba mafê pêkhateyan tê de hebane hingî dê Êziya zanîba çi bo tê tekin ama بۆ نمونە من وگەل سنوورێ قاشێخان ڕۆژێکی قایم مقامێک دێتی باش دل گەلێ زیای باش بۆ زیا خۆشە دێ ئێتە گۆڕین ئێک دێتی خراپ دێ نەهامەتی و دەردەسەری دەست پێکەن وەسال شنگار وەسال دەڤەرێ دیژیم مە یاسایەک نییە کو بێژنم گۆر vê یاسایم تێنە پاراستن هەکە هات و ڕۆژێکێ تعدە سەر مافێت ماتەکردن بینە ڤە یاسای و بچین دادوەرێ گشتیان یان دادگەها داوا مافێ خۆ بکەین تو جاری نزای مافێتە ناتێ چەسپاند چوو دەرادانینە تو نقاری چ بکەین خوازین دەستورێک بۆ وڵاتی بێتەکردن تایبەتیش لە پێشیا ریفراندومە گەر بیراتە بێتن وثيقة هاتە بەلاف کردن عربیت گوتنێ وثيقة المكونات شلایە لژنا باڵا ریفراندۆمی هاتە بەلاف کردن کۆنگرێکی ڕۆژنامەوانیدا مافێت گەلێکی جوان بۆ زیاو پێک هاتێ دیتە داینەس هیویت کەم ئەو وەسیقە نێتە پشتگوه ئاوێتن و کار پێ بێتەکردن. بەرێ سەدا ناسرەکە دەبین دەگەل بۆرینە 4 ساڵان گەلێک جاران یان دەمە پرسیارای شنگاری بکەی خەڵکی شنگاری بکەی من بۆچی نازڵنە شنگاری دەبێژیت ئەم کۆمە بچنە شنگاری خەڵکی مە ئیرۆ بۆچی نازڵنە شنگاری گەلێک نەڤی شێوەیەکی بەلکی من چێ سەردانەکە مەدانی بۆ شنگارێکی ڕێگری گەلە خەلکێ تێتەکردن کو نەچن و تەشجیعان ناتەکردن بۆ ڤەگەریانێ پروپاگندا ناف کەمپا دەتکن بین هەکەم ڤەگەریان ڕێکخراوێت نیڤدەولەتی بۆ ڤنایان دەبتنە لێ چۆلێ بن و گەلک زەرەر گەشتە شنگالێ ڕاستیەکە ئەوە لەجا وەختێ بژنە خەلکێ ڤەنەگەڕن هەکەم ڤەگەڕن چوو بۆ نایەتەکردن توزانی گەلە خەڵک تەنۆکە ئاماژە پێدا بتر 360 هزار خەڵکێ زیت کەمپادا جیت ئەڤە 4 ساڵە سەر هاریکاریت نیڤدەولەتیت ڕێکخراوە جین. ئەو هزرکردنەکە ڤەگەرنە شنگالێک چوبوان نایتەکنە ڕاستی نینە بۆ ڤەیەکێ هنگی خزمەت گوزاری چنە جهێکی وەختێ خەڵک لێ هەیە عەردێ چۆل چو ڕێکخراو ناچن لێ شۆ ناکەن ڕنۆکە سنونە چەند ڕێکخراوێت نیو دەولەتی چۆین دووان بوون ڕێکخراوی نیو دەولەتی چون خزمەتە خەلکێت کەن نەچن خزمەتە عەردێ چۆل و بەیار و وڤات کەن نامنەف خەلکە تبێت مایتێکن ژیانەوان دانێتەکەن و ئازادی بدەنێ کە دەرکەون ژیانە و هەروەسا گازندە بتن گەلک شیۆنامی ژی تێدەکردن یعنی هاریکاری لایەنێکی سیاسی دێت کۆف ئاوارەت بن دەستێوان دامینن تبێت ئەو خزمەت گوزارێت خۆ بسەکن بێت هەکە ڤەگەر نەشنگارێ دێت تشت بۆ یەتەکن هەکە ڤەنەگەرن ئەم هەو 4 ساڵان بتر نقاین خزمەتا بێ خەڵکی بکەین هەنگی خەڵک ناچاری دێ ڤەگەرن. بەڵێ لەتەن هۆ وەزع شنگار گشتی چاوە داخل شنگار و شنگار خۆدا باش باش. گەلێک جارە باسە دەکەن کۆلانی سیاسە هەندێک لایەنی سیاسی دەرکێ هەندێک هێزە نوێ دەرکێ هەرێک ئالێکی بە دژایەتیای کرد کە گەرەوێ چەند نا نا نا. نا نا ڤی شێوە نینە بەری نۆکە وەختی سیاسی دیاریکردی هەی ئەوان پارتی ئەم دین پارتی دیموکراتی کوردستان و پەکەکە گرفتت مەزن گەلێک هەبوون پارتی گەل پارتی دیموکراتی کوردستان گەل پارتی تێزی گرفتت گەلەکت مەزن بوو کرد تەشەنجەکە سیاسی پەیدا بێت لێنۆکە و پارتی سیاسی لێژین هێش گرفت نینە ئازادانە کاری خۆتکەن و تا ڕەدەکی خەڵک خەڵک بێگرە بژیت خەڵک ئەمانەت لێ هەیە هەندە خزمەت گوزاری هاتینە بۆ نمە سەرەکیترین خزمەت گوزاری کارەبا لێ دەرنۆکە تا ڕەدەکی باش دهۆکێژی گەلک باشترە ئەس باوەڕکەم پشتی فترەگەری خەڵک مەفروزە ڤەگەرد. بەڵێ گەلێک جارەژی ئێزدی داخواست کەن کۆ ئەو کەسێن بینە تاوانبار خستنە شنگالە بێنە بەردادگەهێ ئەگەر چنەفان و کەسە يعني مديت بموسيل كابتن موسيل دا كابتن بردادگەها زێدن گەشتنە بەردادگەهێ محاکمە بۆ نادەکرد ئیلە تر شنگارێ بۆچی کەسێک خۆندی بابەتی ناکردە خودانە و ئەو کەسێ پێم تەرخەم کەپتنا شنگارێدا بچنە بەردادگەهێ و بێدا دادگاه کرد. ئەرێ مانۆکە گفتوگۆ سەر بابەتێکی تر ئەو ژیاوە مەسەلەن مەبەحسە جڤاتا ڕۆحانی کرد و دەستاویا ڕێژکاری مەبەحسێندەک ڕێکخراوە و بنگەهێت ڕۆشنبیری کراوێ کوبناوێ زیاد ئاخن و ناکەن ئەف بابەتە بێتە وروژاندن ئەسڵەن بەحس ناکەن هەچ کو تشتێک نەبووی هەر دێن و چن بەحسێ داعش کەن و داعش وەکرد داعش وەکرد هەموو بەشەریەت زان داعش چێ ڕێکخراوەکە هۆڤانە بوو و چ بسەرێز دیا کرد. ئەمێ بەحسێ تشتێکی دکەین بەری داعش بۆچی داعش هات هێزێک ڤەکیشیا سەبەب چی بوو؟ ئەمر بۆوان هات ئەو فەرماندێت گەندەل بوون وەکرین تڤێت خەڵک وێ بزان لێت ئانۆکە ئی ساڵە ڤێ قەولە پشتی چەند ساعتێکی دی بەنامە جڤاتا ڕۆحانی بێتە خواندن ڤێ دەرێ ئەس متەکدم ئەو بابەتە تێدانینە. چونکو بابەتێکی هۆر بارەگای حزبەکەی تێدا نویسین ئەم هەموو زانکێدەرە و بەس لڤێ دەرێک تخونتن. Nehêlin ew babete bête behs kirin. Me wek gencê Êzdî ev tişte wirijandiye gelek me. El vê lalişê ji beyanname derê xistê me daxwaz kiriye û me li perlemanê perlemanê Almanya me daxwaz kiriye ger rêxirayê nîvdewletî û em ji vî babetî venabîn. Hey min got te noke tîmeke nîvdewletiya hatî dê tehqîqet di tawanê Daiş da ke dijî pêkhatên ên Iraqê. Êk ji wan babetê serekê we cînosayda Şingalê di ser rawestin. Hingî ne axna civata ruhanî dixwat ne ya min ne ya te. Ew di miheqiqê duwelî de dê karê xwe şêwekî yasayî kin. Ekrem kem tirxim Ekrem dişte ber dadgehê, Nasir dişte ber dadgehê. Heta tu tebriyekî ne tê îdare kirin. Bijî li wî demî kare çê bidir hindek kesî dî yan layînî siyasî ku ew ewêş destê xwe pê nekeve. Na, na eva eva ya ya wa hatiye çêkirin li gor biryara Encûmenê Ewlehiyê Nêvdewletî Meclis el Emin ku bilindtirîn organa serastê dinyayê biryara te det û biryarê tu yê radi'in kesî boy nîne rêgiriyê lê biket yan maytêkirinê di karê wan de biketin. Şilayê xebîrekî nêvdewletî ve Brîtanya dête serperiştî kirin. Hinde xelkê Iraqê jî dê li gel kar kin. Li her cihekî Daiş tawan lê encam dayn dê çalakiya lê kin û her kesekî jî navî bête gotin tehqîqekê derekê de dişte berdem tehqîqê. Mamosta berî çend rojeke Mesîhiya me dît ku li Hewlêrê xwepêşandanek kirin daxwaza mafê xwe kirin. Yani boçî îroke Êzdî yanî Mesîhî ew karesata Tirêziya datî çi Mesîh ber raborî bin. Lê boçî îroke em nabînî ku vê sê heş de yanî ku vê çar sala de ber dergê konsulekê ber dergê Parlemanê Kurdistanê Êzdî xirbabûnekê nakin û daxwaza mafê xwe bi duristî bikin. Bê ku çû destê aliyê siyasî tê. Na ez dê vê bo te rast bikim belê hate kirin. Her di bîdayeta firmanê de aslan ber dergehê UN girtin. Konsulê dewleta Parlemanê dewleta ez xwe endam me sê şanda da em çûn me ber derê parlemanê xelkê. Tenanet li 23 sê 2015 êzdiya biryareke merkezî sertaserî dinyayê de yek wextî de xwepêşandan û mangirtin kird û yek beyanname yekgirtî li hemû ciha hate belavkirin. Dinya hemû hate pêhisan tenanet ber derê Parlemanê Ewropî li Brûksel girtin. UN li Kurdistanê li gelek cihê diya noke jî li bitiriya cihê êt manî çalakî wê têne rêxistinê têne bo nimûne sibey li Berlîn li Parlemanê Almanî mezin tê vebûna êz hebûna Nadiya Murade îro ke li Bexdayê hebûm li van kampa çalakî têne kin yanî çalakiyê gelekê jê kampa lê her her saxkirina vê bîreweriye. Êzdiya dengê xwe gihandiye dinyayê hemûyê û dengekî bi qewet e û dengekî bilind e jî û dê encam jî hebin. Belê mamosta demê ve çar sala de şîrete ji gelek çûye nav kampa de û gereyê nav çar sala de wekî me pêşê de 360 hezar awayî bêje ev çar no jiyana çar van çar sala. Yani ta redekê xwe guncandîne ba bûne çar sal. Zan çar sala tu şikeftekê ji de bîm de bixwe cîb çekê mulamkê bo jiyanê. Lê mesaha kampa ya ya çadira bixwe û herêk êkê ve wet ket ku azadiya te û heqetekê jiyan tê de nexweş e. Wextê xelk ha berî çar sala xêzanek bû nû keşfê xêzanê hindeke jinî nayne hindek zewicî neçûne ser xêzanekî dî xelk belav bû lê her wekî xwe ne. Jiyan wekî rotîneke qatile tê de wekî sicnekê derkeftin çawa hat me jor çawa tenanet gelek qenatê ragihandinê rê pê nayê te dan ku biçim azadane li wê derşor me fetrekê girift bû xwe çêbû te dît li kampê diyarî kirî çunku we çon giriftê duristê xelkê digihanin ka çî girift kampa de hene ew hindek qenatê dî çine der tunê kampa dikene Şama Şerîf û diyar tên xelkê çalakiya diket û ahenga diketin û geleke xweş e wesanîne gelek giriftê heyn fişareke derûniye mezin ser vê xelkê tu dibihîsî haletê întiharê êt xelkê Ev hemû ji ber hindê jiyana xelkê geleke berteng e, geleke hatiye qetîskirin. Divê dayî bi vê mesela kampa bête dem zûtirîn wext. Baş e çi bête kirin o? Yani nêzîkî çar salan e çadirê wan nehatiye bilindkirin. Çi bête kirin baş e çekê de jiyana xweş. Ez xwe min pê ne baş e ez no pê da yek ji wan kesane em dakokiyê ji mafê xelkê kampa bikim. Ez lê hemîşe dakokiyê li wê kikim ku xelk ji kampa derkev vekirte ser cîwarê xwe. Yani bes e rezîlî heta vê derecê bes e destê we li ber Çavê we li hêviya destê rêxirayên nîvdewletî yan kadirê hizbiyan hikûmeta avekê dene yan çeka arî yan xwarineke basît dene her ne ser ciwarê xwe serferazî xanê xwe da nav mirovê xwe da jî bila jiyaneke hejarane jî xwe êzdî hemû ne dewlemendîn me jî hejar hene dewlemend hene mamnewend hene here gundê xwe here war û halê xwe. Û jiyaneke serbest bijî. Beş bes sel bin van çadiran ne taybetmendiyek bo te maye ne tu dikarê jiyana xwe birêve bibî ne tiştek bo te heye. Yanî ez careke dî behsê xizmetguzariyê kampa hincîn pê çêbit nakim. Yani dînî ku ew ew xizmeta berê hate kirin alê rêxirawa ve jî nemaye nû yani du sala sê sala kêm bû bes kêm bû hatiye qorixkirin ve jî bo nimûne yanî fetreke xweş Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî bi tenê wan heq hebû azûqeyan erzaqê bidete xelkê li kampayan xwarinekê bidete xelkê. Noke jî rêxirayet lokalê Duhokê hemû kar kontrol kiriye bin destê wan daye û piç piçe jî berev xaviyê ve çit. Yani ne wekî bîdayetê çunku bîdayet ez me geleke mezin bû xelk êk girftêt mezin hebûn weke hindeş wan girfteyê taybetiyê girêdayê meîşetê jiyarê yani xav bûyne biçekê çêbûyne. No hindek cidî heyne meselen bi tir serinca rêxirayên nêv dibon avedankirina Mûsilê ke qetekî Mûsil wêran bû yan hindek cidî. Bele mamosta bêjin behsa wan çalakî wekî dewletî yani behsa dewletî wekî daxwazê ve çi bûn çi bête kirin bû Dua çalakî ku me pişikdayî de kir û mezintirîn çalakî ji bo awal parlemanê Ewropî hatiye kirin. Par heyva 10 şandekî gelek mezin iş Êzdiyet Iraqê çûbû Êzdiyet sertaserê din jî tê de pişik bûn. Bi çavdêriya Komîteya Dostiya Êzdî Ewropî ku mecmueş bi tir heftî parlamenteriyet Ewropî tê de endam in hate çavdêrîkirin û sponserkirin. Me tê de bo mawê du sê rojê geşêkirinê me wereqek wek daxwaziyet gelê Êzdî pêşkêşî Parlemanê Ewropî kir û soz dan. Ku tebenî ken ê ya here sereke û me daxwaza herêmekê kir bo pêkhateyên ayînî yên deşta Neynewa û Rojavayê Clevî ne, Mesîhî ne, Kakeyî ne, şebekê Şîe ne. Herêmek hesran bo pêkhateyên ayînî ne yê netewî. Me tê de daxwaza parastina nêvdewletî kir bo miletê Êzdî ku Hemîşe metirsî ser heye û diyarde tundrewiyê li Rojhilata Navîn roj bi roj berev bilindbûnê ve çit. Me daxwaz kir Yeketiya Ewropî tundî bête serxetin û bi çalakane ji bo pêxemet rizgarkirina vî xelkê zê destê DAIŞ de may. Me daxwaza wê yekê kir ew kesê bûne hokar bo kevna Şingalê bêne dadgehkirin û hokar bêne diyarkirin ka boçî Şingal keft û kî sebeb bû. Me daxwaz kir ku dergehê hicra nîvdewletî yan wekî em bijîn îqame û li cû bo xelk zîl welatê Ewropî bi taybetî li Almanya hemîşeyî vekirî bit bo ew êziyet ke dixwazin koç bikin ji vî welatî biçin yê dixwazin bimînin jî bimînin yanî asankarî bi wan bête kirin û şilayê dewleta Almanya ve û dewletê dîjê Ewropî xelkê zî bête wergirtin. Çunku gelek xelkê te amaje pê da Ji 38 seretaya vê jînosaydê nêzîkî 100,000 xelkê zî çûye ji derve ye. Keysiyet hemû jî diyar in ji ber çi doxî koç kiriye. Divêt asankarî bi wan bêtekin ji bo hindê zû dest pêke dest jiyaneke nû bikin li welatê Ewropî xwe guncîn xwe pê bigihînin. Ev bûn daxwazê serekiyê me dayîne û me daxwaz jî kir ku Yeketiya Ewropa efwa xala gelek Yeketiya Ewropa zextî li Fransa biket ke Endamet Yeketiya Ewropa de di heman dem endamet Civata Ewlehiya Nêvdewletî de. Ku zextî li Ewropa biket melefê cînosayda Êzdiya di Meclisa Lemin de bête wirujandin û fi'len jî hate wirujandin ku hate pesendkirin û hate tebenîkirin û noke tîmeke ya vekolînê dê tête Iraqê. Gelek baş bûn û me roja duwê jî kire wekî okeyşinekê li wê derê. Pev jî xwend ev tiştê we daxwaz kirîn gelek normal mafê seretayî pêkhateyan e. û em dikarîn serşol bikin û em dê serşol bikin lê hindeka wext divêt hindeka jî zû kar dê serê te kirin ez bawer dikim cihê xwe girt bikin. Belê me dît li 38 heta niha yanî gelek konferans hatine kirin ser vê cînosaydê ser Êzidiyan û ser Şingarê û ev konferansa dîtina te heta çi radeyê karîne dengê Êzidiya bigihîne cihekî yan jî bêjin ku ev konferans hatiye kirin dengekî baş bû Hindek baş bûn her konferansek her Çalakiyek ke çalakvanê Êzdiyê di rasteqînê tê de pişikdar bûn bûne, dawakariyê cidiyê hatine kirin û digeşne cihê diçole jê. Wekî dî hindek cih jî dikin her wek bo rokeş da bêjin em jî ela sê heşta me ya de jî tiştek kir eve bo nimûne Zankoya Amerîkî ya Silêmaniyê û ya Hewlêr çalakî encam dan, konferansê zanistî bûn ser hindê cînosayê çi û çi bête kirin. Gelek mêzger li vê dihokê hatine gengeşe satekin çi bête kirin bo civakî ziya ser astê. Dema nefsî û îctîmaî bo rizgarbûyên destê DAIŞ hindek rêxira û karekî baş dikin. Lê ser astê giştiyê Êzdîxanê Xirê gelek. Karêt kêm hatîne kirin bo nimûne ewa Parlemanê Ewropî bû li Broksil. Seredana Nadiya Murad bû bo hindek Parlemanê dinyayê bo nimûne seredanayê bo Kanada yek car karîgeriyeke erênî piştîngî hebû. Ev ne yanî cihê çalakvanê êzdiyê dirist geştînê baş bûne. Wekî dî konferansê şeklî ne gelek ji Ev divay konferansa bo awal Berlin çêbû ya hûş bijar bû keda ew konferansa çi çi Ew jî dîsa çavdêriya hindek endamê parlemanê Almanî bûn ke dostê têzdiyana xwestin layenên siyasî, layenên civakên, eşîrên cuda cuda yên êzdiya geynêk bin çetrek yan bin xeymekê de ji pêxemet hindê dengê êzdiya bite yek. Bîrokek hebû, bîroke bi xwe ya xelkê êzdî bû ya berêz Elî Atalan bû, endam parlemanê êzdiyê parlemanê Tirkiye xola borî. Ku em wek civatekê çêkein ya hemîşeyî bitin û nûnertiya êzdiya biket ji aliyê siyasî û aliyê qanûnî çunku civata ruhanî noka mayê xwe hindek kara diket neyê wan e. Bo nimûne ji rûyê siyasî û daxwaziyê êzdî ve ew civateke ruhanî ne ya me'nî ne bi karûbarê ayîniyê êzdiya ve. Gerek ew mayê xwe siyasetê neken nebê xelkê bo hilbijarina dengê xwe bidene filan layanî nebêjin me divê ser Bexda bîn an ser herêmê bîn rojekê bêjin em kurdîn rojekê bêjin em erebîn rojekê bêjin em ne kurdîn em ne erebîn. Aslan ne karê wan e. Karê wan teze de karê wan xweparêzî ye, karê wan rênîşandana ayînî ye. Vêca ew ewal parlemanê Almanya tek ji pê hindê bû rê bête xweş ku civatek yan komîteyek bête çêkirin êziya bikeve yek re ew bû lijneke tehzîrî jê hate çêkirin bo amadekariyê biket bo kongrê bi îtifaqa êziya û noke jî kar ser tê dekin lê karekî xav e bi rastî bes Kar tê tekin. Li giriftê serekî heta noka me cî ye. Em li kê derbikin yanî ewil pêşekî ew bû ku Swêsra bête kirin. Swêsra ji ber ku dewleteke serasê dinya navûdengê ku dewleteke bêlayane hemîşe gelek mileta Destpêka wan pêngava yekem li wî welatî destpêkî ye û ser lingê xwe sekine û serkeftin jî ne. Lê me giriftek mezin heye ku jimarekê mezin xelkê Iraqê diçin xwe teslîm bikin û daxwaz helecûyê bikin li wê der neyên ev ev jî me bite girifteke mezin û şermezariyek piştîngî. Vêca em ê noke tefkîrê bi cihekî bedîl dikeyn welatekî dî yan cihekî dî di Iraqê de yan jî ew ededê ku dê ji vê der çite Swêsre bête kêmkirin û gerentiyek hebit ku ew xelke dê vegerte ve yanî ne meqûl em 200 kesa şêre bên 100 kes neyête ve. Ê tu çû daxwaza mafê tfî xelkî bike her tu bigehê Ewropa tu xwe teslîm bike daxwaza li cih bike. Vê ca em noke li tifaqê bi linda tifaqê ji giriftê serekî ku em guftugoyê wê serkên ew babet kî biçit gerent vegeran çend e. Di karekî mezin wê te di buyarekê wek çarçovekê em nûneratiyeke bwêziyê te çêkin ku hem mafê şer'î hebit hem jî biqatin ji rûyê siyasî û qanûnî ve bergiriyê ji xelkê zî biketin û nûneratiya xelkê jî biketin. Belê belê ev ne deşeke bes diyar hevalê me bêjin dev ji nemaye. Dîtina te goşî heta no ew 3000 bi pişt 3000 kesî yanî keç û jinê têzî lê dimayîn nehatine rizgarkirin. Eger çî ne nehatine rizgarkirin. Hikûmeta herêmê, hikûmeta Iraqê bêjin nîv dewletî çi ye? Rastî kaka Kemal baş ew rûşî tu dibêjî têne rizgarkirin. Yanî niza divêt rojekê yek bête ser televîzyonekê bi me diyar ket emeliyekê ka çawa çek rizgar kirin. Ew xwe xilas dikin. Ew xwe digihîne cihê aram û peywendiyê bi xelkê xwe ve dikin. Ew telefonê bi tu karê xwe ve dikin. Layenek heye çi pareyê dertê bi me rizgar kirin. Ev ê heta noke çi jê nizanin. Diyar e birînek dûr e yan çongo gelek tu şevê emeliyatê dixesil bûn xwe ji bîr kirîne zarok bûyne ji me nizan birê yan hinek hatibine kuştin yan gelek jê aîlêt senne mesela wan kîja heta noke jî di malê xwe de xwe dan dikin û radestî hêzên Iraqê yanê kes û karê wan nakin. Ev jî hene lê edet çengûyî mezin e. Nizam heta noke ev jimarê mekteba karûbarê revendiyat radigihîndin. Çû şefafiyet tê dayne lê em tenê îtîmadê ser wan ihsayat kenê ew dene me yanî 3000 ededekî mezin e. Taybetî jî de Daiş noke nemaye noke şêwazekî herb îsabat ke ciyek nemaye ku bêjî hêşta li vî bajêr yan li vê deverê kes û karê me yê têzdî jî li wê derbin. Ne jimareke kêm e tu winda ke yan tu ciyekî de veşêrî yan tu bêjekî 3000 kes mefrûza kar bitir bête kin lê êk ji giriftê serekî ew ku dewletê êd xerbî yan UN mubaşir te xilêt vî nake çend ew parê te xerc ew hesab bi te de'ma madî bû stratejiyeta Emrîkî û dewletê xerbî ew teçfîf مصادر دعم الارهاب تمويل الارهاب بيجي او خوك باري بدن بو ناف دي بت دعم الارهاب بشيوه شيوه. Ev jî rêgiriya ku niqarin wek pê. Nema tenê xelkê Êzidî îtîmadê ser xwe dihatan weke jî ew bi xwe peywendî bi kes û karê xwe vekiyan xelkekî xêrxwazî Ereb hebû harîkarî kir û vegeriyayne. Belê mamosta ser me dibêjin daxwazê te çi ne? 38 2004 çê bir 48 58 û daxwazî hebûn wekû Êzidî. Boriya 4 sala de daxwazê te nefsa daxwazê me yan jî zêde bûne kêm bûne çi? Cê daxê zêdetir li neçem û giriftên me gelek mamosta li yani ji daxwazê me rêyanî veka Şingal û Duhok vekin. Yani xelkê me gelek xwendkar li zankoya Duhokê sê çar mah niqan çûn seredana aileyê xwe bikin. Rê gelek lê dûr kiriye. Divê çi dit nav Mûsil re nav Til Efer re rê emniye girifteyne biçin seredana xelkê xwe bikin bo nimûne. Daxwazê me serekî çi ye? Daxwaz me serekî her ew e parastina nêvdewletî her demînit. Yek take Êzdî jî hebe tu yê bi şeref ê bi xîret dê wê daxwazî her ke çongo metirsî ser xelkê Êzdî bi dimayek nehatiye. Ev bi seriya Êzdî hatiye hatî tivêt şilaya dadgeha nêvdewletiya tawana ya Lahey bête nasandin wek cînosayd û qerebûa civakê Êzdî bête kirin. Tivêt ew kes û karê me destê Daîş da rojek bêt bêjin mesela xilas ev ê hatîn ev ne êdî em tiştekî jê nizanîne ku dinya xirb zanidin jimareke hey nayê te veyan em çi jê nizanîne da dezgehên îstixbarî vêca karê xwe ben û bitir bêne nav babetî da. Şêwe herême komaniyeke xwe bi xwe bo Êzdiya pêkhatê diyek ayînî li deştanê newa li Şingalê ev e xwastê serekî ne wekî dî min de xwast ên hindekê nû tên li gor kawdana û gorankariyan e. Ne peyva te dimayê boriya 4 sal de çi? Peyva min a dimayê ez spasiya te dikim û spasiya ragihandkarê te Êzdî dikim û hevalê vekîvanê tarîkarî ne li gel da. Ev rastî 4 sala erkekî mezin kêşiye û ev yadê her sax dikene ve bîra xelkê tîne ve karekî pîroz hûn dikin serkeftî bin. Ez daxwaza xelkê Êzdî dikim bêumêd nebin giriftê xwe û keysê xwe serekî ji bîr nekin û daxwazê civata ruhanî dikim karê xwe rabin may têkirinê de karê dî nekin û besa ji beha û ev hecmê karesata mezin cînosayda mezin ev serê Êzdiyanîn bê beha nekin û bêqîmet nekin. Dest xoş spas be te kak Nasir. Belê bînerê êjarêrka me tê dimaya vê xelekê ji bernamê morkirin heta çarşembe kadî mêvanekê dî min çavdêriya Xwedê.